Miradekine di sala 1932 de li gundekî piçûk bi navê Gêra Cefer ku bi Kercewseyva girêdaye ji dayîk bû. Navê bavê wî Ferho ye. Diya wî Hediya jî dotmama bavê wî bû. Ferho kurê Ahmedê Îsayê Kinê ye. Dibêjin ku Îsayê Kinê beriya 100 salî ji bin xetê hatiye û li tora hevêrka bicî bûye. Bi eslê xwe ji derdora Şengalê ne. Di 14 saliya xwe de wekî hunermendekî xweser û profesyonel li ser müzik û ribabê rawestiya û baş fêr dibe. Piştî demekê navê Miradê Kinê belav dibe û roj bi roj tê naskirin. Xebateke bi rêk û pêk dimeşîne. Mirad gihîşta xweseriya xwe û stîla xwe ya bi navê malbata xwe hate binavkirin. Êdî navê wî bû Miradê Kinê. Her dera ku Mirad diçûye gel xwe digihand Mirad ji bo ku li dengê wî guhdar bikin û heker bikaribin kasetekî xwe ji ber dengê wî bigirin. Civat li derdora wî digeriya. Her wiha ji bo gelek bernameyan diçû bajarên metropolên Tirkiyê û Kurdistanê. Di dawiya temenê xwe de li Sêrtê di karekî dewletê de bû. 4 sal temenê xwe li Sêrtê bihorand. Di sala 1984 de beriya serê salê di 12 rojan saet 1 şevê krîzekê dil derbas dike û wî dibin nexweşxaneya Sêrtê. Saet 3 şevê li nexweşxaneyê jiyana xwe ji dest dide. Gora Miradê Kinê li Sêrtê li goristana Şêx Heloye.